بەڵێ گوێدارن هێژا ژمەلای جزیری جارەکە دیترانێ هەلبەستەکە خۆش و بەش مانیدار و بهێویدار ji kûriya evîndariya wî û ji germaya dilê min. Dibêjim îro mela seriya lewtêk bûma etêş. Min dît seher xeraman ney şekera şîrê nemeş. Ya Reb çû terfa meywa ev rengê mey dibexş. Şe'ra me tê pûrî nîşa nezma me tê mûşeweş. Min dil giştiye ji dêrê, dilê min şikestiye ji dêrê, naçime kenîştê qet. Kenîşt cihê îbadeta Yehudiyan. Mihraba wî bi min re were rabe dan biçin laleş. Mehbûba min wek stêra gofend û eşqbazî. Têkil biçin semayê çi hişyar û mest û serxweş. Heywan li ku dimînît ev miftiyê zemanîn, bêtin ji destê saqî cama zelal bixweş. Werguh bide vê ceng û neyê, werguh bide ceng û neyê, şîrîn got bibin semayê. Camê binôşin vê re, çi sade û çi zergeş. Talê gotê te fursat muhlet li nik herama. Min umrê nuh nîne, were saqî bilez û xweş. Ney şekera şîrîn qedema ji destê te mey divêtin, dasîna bêcelal din rewşen bikin dilê reş. Camit çi bikin ji husnê? Camit yani insanê şiqenceyê fam nekin, weka tiştê bêrihin. Dibe çi bikin ji husnê? Şiqenceyê çi fêm dikin? Wan nezer daîm li xwara. Xer tebîetin bi tebîetê weke kiraya. Xer tebîetin di ebla çi nêrgiz û çi kelbeş. Gora xwe naspêrî carek bi dest delîlan, ebleh çikî tewafê nabibînin perî reş. Bizê dikir ji qencan, ji remz û naz û xencan. Qedrê gula çi zanî, kekê me kelbeş dixwazî, ker dixwazî kelbeş. Qedrê gula çi zanît, kelbeş divên kerê reş. Feyda ma şubhê nîla, feyda ma şubhê nîla, em Dîcle û Furatin. Ger şêx û were îman vêrina min geşgeşa. Şoxak û ez li bendê dil girtine kemendê, letîf û zahara sîma ebrû hilal û meyweş. Burhîn ji qewsê qudret tişta kirî nîşan, lem'a ji berdibarin çi yenkik were birewş. Allah Allah li min hubbata çi qet şeker û nebata. Allah Allah li min hubbata çi qet şeker û nebata. Ji nûva dê ez ê ciwan bim, ger bêhn bikim wê gula geşa. Hede min xêr û xweşiyê da.